Ava şaşırucun navçaya bilbile yasi nuri li Efrînê rastî êrişên dijwarên artêşa Tirk tên. Bi van êrişan da balafir û tan gundan tu baran dikin û hewl didin deverê desteser bikin. Li hemberê jî şervanên Hesedê li Eniyan şer dikin. Li kêlekê ciwanên deverê gundên xwe diparêzin. Kemîreya dengê Amerîka derbasî herêmê bû û ji nêz ve rewşûpand. Devam dike, berdewam dike. Ew nikare bi bomba, bi teyra, li me dixe, li me dide. Ew nikare, ew jî peyv dibisin deng tê. Du şeş roja em li vira berdewamin. Em nikta xwîn li me daye, em li vira bisekine. Em nêlin ew çeteyê qirêj di Efrînê kefin, zeytûna ji me bibin. Ej gundê Qurnê me, ej medenî me, ev kelek hevalet xwî ya pekê ya pece sikinî me. Erdoğan, qesfê dike gundê me û Bolyo û Şêxûr Zimorê Tupel û gundê Kirdû. Em ji derbê wî natirsin, eger çi dibe mîlav wî, em gundê xeber nadin, em zeytûnê xeber nadin, her ber darek zeytûnê em ê şehîdekî bidin dîsa em nadin Erdoğan. Eger dinyê alem li hev kefê, em ji axa xwe der nakefin. Ge em nêlin bûst dike pîşê de were. Bes em alvê derê manî medeniya em nikanin êriş genda kin, bes li vê derê bes medeniya em dest genda bigirin. İşe wana gî ceme ribsat nifsat dike. Artêşa Tirk kubajahî nikarîbû pêşkefe bi tewşankî gund û navçeyên Efrînê bi balafir û mûşekan tu baran dike. Lewma piraniya şêniyên sivîl ji herêma sînûr neçarmane cih êvarên xwe berdin. Newroz Reşo, dengê Amerîka ji devera navbera gundê Qurnê û Baliya bilbilê.